General Mazlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSD'ê li Hewlêrê bû, li gel Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokwezîr Mesrûr Barzanî civiya. Bêguman her cara ku Mazlûm Ebdî hate Hewlêrê zanibin xeberên xweş hene yanî xêr tê de heye. Ez ê vê babetê li gel Şêrwan Yûsif berpirsê rêkxistina de facto ya diyalogê gotûbêj bikim. Şêrwan li stûdyo mîvanê min e. Kek Şêrwan bi xêr hatî. Gelek spas dikim. Serçavê min. Şêrwan îro General vê derê bû, Mazlûm Ebdî. Bêguman ev ne cara yekê û ekîd 100% wê ne cara ne ya dawiyê dibêjî Kurd wiha dibêjin. Tu vê serdanê çawa dibînî? Ev serdan di vê demê de girîngiya wê çi ye? Ku tu zanî rewşa Rojavayê Kurdistanê jî hinekî krîtîk e. Belê. Yani her ku du Kurd werin cem hevdu gelek baş e û çiqas zêdetir be jî baştir e. Û çiqas berdewam bike jî baştir e. Di qonaxekê de tê ku yanê niha siberoja Sûriyê tê nîqaşkirin. Di wextekê de ku niha gurankariyên hundirîn ên Sûriyê hene di aliyê damezrandina hikûmetê de şêwazê tevlîbûna Kurdan di nava vê hikûmetê de piştî ku şerê dijwar ê ku li Rojava û li giştî Sûriyê rûda bi taybet jî Li li Rojavayê Kurdistanê, herêmên Rojavayê Kurdistanê û rewşa Kurdan êdî di siberojê de çawa tê nîqaşkirin, piştî vê hewldanên tertîpkirina yanê mijarên hundir, pirsgirêkên hundirîn wekû tevlîbûna qesrê nav artêşa Sûriyeyê de, vegera xelkê Efrînê, esîrên ku hebûn ên hatin berdan hêdî hêdî. Êdî piştî vê divê li ser asteke Kurdistanî jî rewşa Kurdan were nîqaşkirin. Di nav pirsgirêkên navxweyî de nemînin. Ji ber wê jî pişta Kurdan Kurd in. Û hatina vê derê jî di berdewamkirina nîqaşên ku tên kirin de bi taybet jî di wexta şer de û piştî şer jî rola Serok Nêçîrvan gelekî girîng bû û her girîngî jî di taybet jî bi taybet jî di di tertîpkirina îtîfaqa 29ê meha yekê di agirbestê de di Şêx Meqsûd de rola Serok Nêçîrvan jî gelekî girîng bû û esasî bû di rawestandina şer û rijandina xwînê de Rojavayê Kurdistan de ji ber wê yekê jî berdewamiya Van hewldanan li gel Serok Nêçîrvan Barzanî rayedarên Herêma Kurdistanê Kak Mesrûr jî her gelekî girîng e ji ber ku rola rayedarên Başûrê Kurdistanê jî di qonaxa şer de roleke esasî bû, sereke bû di rawestandina şer û piştgirîkirina doza Rojavayê Kurdistanê. Ew ê bikaribin di navbera Kurdan û û Ehmed Şer'a de serokê Sûriyê de bikaribin di dema pêş de yanî Serok Nêçîrvan, Serokwezîr, Serok Barzanî bikaribin di dema pêş de roleke wiha bilîzin ku ti pirsgirêkên cidî di navbera Kurdan û Şer'a de dernekevin. Bi rastî jî Serok Nêçîrvan wekû endezyarê ew ê tê naskirin elaqatên Kurdistanî û ku ku kesekî balansekê di navbera hemû aliyên Kurdistanî de çêdike, her wiha di navbera Kurdan û aliyên herêmî û navdewletî de jî roleke wî yê esasî heye. Ji ber wê jî peywendiyên berê yên Serok Nêçîrvan Barzanî li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şera hebûn jî û niha hen jî û di wekû me behs kir di wexta şer de jî roleke wî hebû. Ji ber wê jî niha di tertîpkirina van pirsgirêkên hundirîn de û nirxandina wê çawa êdî formûleke Kurdan di Rojava de çêbibe nîqaşa wê li gel rayedarên Başûrê Kurdistan de gelekî girîng e û di parastina nasnameya Kurdî de ji ber ku ev hemû çar parçeyên Kurdistanê jî eleqedar dike. Ji ber wê jî ez bawer im wê roleke wî ya cenabê wî ya erênî û aktîv hebe û ez bawer im wê encamên wê jî hebin. Yani niha divê ev eleqa jî ne tenê di asta yanê siyasî teknîkî ew dîplomasî de bimîne na derbasî aliyên hevbeş ên niha di Rojava û ew ê de hebin. Başûrê Kurdistanê mînak ez dibêjim me niha niha di navbera Helebê û Gazî Entab de ew çêbûye. Wek dibêjê wek biratiya du du bajaran çêbûye yani. Çima di navbera Duhok û Hesekê de çênabe? Çima di navbera Kobanê û Hewlêrê de çênabe? Niha ev rewş niha heye yani derfetên li pêşiya Kurdan piştî vê şerî gelek bijarte niha hene ne tenê di aliyê siyasî de lê belê di aliyê xizmetguzerî de di aliyê aborî de niha. Belkî dergehê Nisêbînê ve bê çûna hatina vê derê çi bi rewşa Sêmalka di nîqaş de ye, nîqaşê de ye. Lê vegereke Kurdî divê niha dirust bibe. Nîqaşên wê yekê li gel Hewlêrê nîqaşkirina wê gelekî girîng e. Lê vegera Kurdî di rojevê de ye li Rojavayê Kurdistanê? Di rojevê de ye û gelekî xurt di rojevê de ye. Me jî li vê derê li Hewlêrê hinek hevdîtin kirin. Nîqaş li ser wê tên kirin ku pêwîst e Kurd yek deng bin di di Şamê de û hebûna xwe di Şamê de zêdetir bikin. Hilbijartinên dawî belkî hinek pirsgirêkên teknîkî çêbûne. Ez vê tekez dikim ku tu perçekirin di navbera perçekirineke mezin di navbera Kurdî de aliyên Kurdî de tune ye. Lê belê hinek nêrînên siyasî cuda hene, hinek mekanîzmên cuda cuda ji hev hene. Lê ez bawer im her kes jî hemû partiyên Kurdî jî di serî de Partiyên ENKS her wiha PYD jî hemû pabendî li vegereke Kurdî ne û rola General Mezlûm jî li vderê a serkêş di vir de gelekî berbiçav e ku roleke hevseng dilê di navbera hemû aliyên Kurdî de û ez barim yanê demê pêş de wê şêwazekî li vegere Kurdî hebe çendî yanê cudahî di nêrînên siyasî de hebin jî. Hemû alî li gel wê yekê ne ku lêvegereke Kurdî ya siyasî. Hemû alî li gel wê yekê ne piştî konferansa Yekrêziya Helwesta Kurdî jî ku ew bû zemînekî gelekî xurt li ser wê tê avakirin. Belkî niha rewşa siyasî ya Rojava Kurdistanê hinekî cuda ye lê belê hîn jî derfetê wê yekê hene ew şêwazê entegerebûna yan jî tevlîbûna îndîmaca di nava Sûriyeyê de ne bi şêwazê helandinê bê lê bi şêwaza Kutleyeke Kurdî a bihêz be çi di parlamentoyê de be çi jî di aliyên din yên di nava li paytexta Sûrî bin û çi jî li herêmên Kurdî bin yê esasî wekû parêzgeh, wekû şaredarî bi taybet jî qanûna 107 a Sûrî heye ku ew dergehekî vedike li pêşiya nenavendîbûna parêzgehên Sûriyeyê ye. Kurd dikarin bi vê rengî dengê xwe bigin yek û helwesteke siyasî ferz bikin di Sûriyeyê de. Kurd Yanî li gor ku ez ji te fêm dikim, Kurd wê bi xwe xwe îdare bikin kak Şêrwan? Bêguman. Bêguman eger ku ev girêdayî yekbûnê ye bi rastî jî divê mirov êdî yanî yanî mirov xwe nexapîne. Yanî gelek kes hev ra bêje. Yani gelek kes dibêjin mesela tiştek nema. Na ne bi vê rengî ye. Ne bi vê rengî ye. Entegrasyonê wiha kir ku Kurd bihelin, sazî bihelin, HSDê nemîne, YPGê nemîne, YPJê nemîne, rêveberî nemîne. Tişt nema yanî. Ne ez dibêjim yanî Belê. îmajek nerîneke bi vî rengî heye. Şêwazê vê hatiye guhertin bêguman yanê Kurda divê mero vê îtîraf bike. Kurd bi bin ketin di şerê dawî de mero xwe nexapîne. Derseke gelek mezin bû lê ev ne a dawî ye derfet hîn gelek hene. Divê Kurd nav xwe de şirîkatiya hevdu qebûl bikin. Prensîpên xwe deynin, bi hevdu îtîraf bikin. Yanê mero xwe nexapenî yek alî, yek dest nadê çepikan. Divê em bi hev re destê xwe bidin hevdu. Dest hevdu ne ku şîarat were gotin. Na, mînaka Kobanê ber bi çav bû, ew parlamenterên ku du ereb, yek kurd na. Eger kurd bi yek dengî biçiyana li wê derê her sê kurd jî derdiketin. Kurd dikarin şaredariyan bi dest xwe bixînin wek ku min got û pişta parêzgehan jî bi dest xwe bixînin. Û dewreke wê ya esasî hebe. Kobanê û Efrînê niha ji aliyê îdarî ve girêdayî Helebê ne. Dikarin hudûra xwe di Helebê de gelekî xurt bikin. Hesekê bi ema bi temamî Kurd in, di destê Kurdan de ye niha. Dikare vê yekê bi pêş bixînin. Her wiha di Şamê de jî, di Şamê de jî bêjin danûstandinên siyasî bikin li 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 gel hikûmeta Sûrî û gelek cihên girîng bi dest xwe bixînin. Niha di vir de di parlamentoya Sûrî de jî wê Lijneya Elaqatên Derve ya Sûrî hebe di parlamentoyê de. Bila Kurd di wê lijnê de jî hebin, di her derê de hebin. Baş. Hîç diyar e, yanî tarîxek, rojek, demek diyar e ji bo avakirina lêvegera Kurdî? Hewl dibin wê yekê tên kirin. Heta niha jî yanê civînên cuda cuda ên ku General Mezlûm li gel partiyên Kurdî kirine, hemû partiyan Partiyên ENKS'ê, partiyên PYNK'ê û her wiha partiyên Pêşverû û El-Wehdê jî û her wiha gel li gel gelek kesan li herî dawî li gel beşek ji ciwanên Kurd amade bûn li gel rûspiyan, rewşenbîran ev hevdîtin berdewam dikin li gorî zanyariyên me û nîqaş ser wê tê kirin. Tiştê ku çêbibe divê tiştekî heqîqî be, şirîkatiyeke heqîqî be û û û projeyeke waqiî. A ku ku li gorî rewşa niha a Rojava ku qebûl dike çi bi em bi şîarata xwe nexapînin, bi projeyên ji derveyî taqata me em nexapînin lê belê her hedefa me ew be ku herêmên Kurdî di destê Kurdan de bibînin û dengê Kurdan li Şamê xurt be. Wê bimînin, herêmên Kurdî wê di destê Kurdan de bimînin. Niha mane lê divê sîwanekê wê ya siyasî a xurt hebe. Na mane lê zeîf mane. Baş e. Zeîf mane. Weke berê wê baş e. Weke berê wê aliyên navdewletî bixwazin yan jî hewl bidin ku bibin navbênkar di navbera Kurdan yan jî Rêveberiya Xweser û Şamê de. Kurdan winda nekiriye em bêjin. Weke min got erê di şerekî leşgerî de bi bin ketin, di gelek windahî çêbûn, yanê gelek hudûra xwe ya siyasî winda kirin lê bi temamî winda kirin na. Roleke ya Fransê ya gelek girîng niha navbera Hewlêr û Qamişlo de heye. Piştgirîkirina ji bo hemû partiyên Kurdî de heye. Her wiha peywendiyên li gel Amerîka û li gelek welatên din jî berdewam dikin. Ji ber wê yekê derfet hîn jî hene. Kurd eger ku bi rastî jî hedefa xwe wadih bikin gelek yani heta niha em jî vê karê navbênkarî wekû rêxistineke civaka sivîl dikin her kes vê dixwaze. Kurd bi wadihî tiştekî xuya çi dixwazin? Divê Kurd di vê de gelek zelal bin. Yanê divê miro xwe nexapîne. Niha li gorî vê rewşa xwe ya niha bi temamî em çi dixwazin? Em qanûna 107 dixwazin. Em ê bi çi rengî bajarên Kurda, deverên Kurda bi rê ve bibin? Divê em di vê yekê de wadih bin di daxwazên xwe yên siyasî û rêveberî ya hundirîn de di hundir Sûrî de em gelek wadih bin û bi çi şêwaziyê em li Şamê hebin. Ev yek girêdayî berdewamiya elaqeyên navdewletî girêdayî yekbûna Kurda a di hilbijartina projeya xwe Sûriyê de. Kak Şêrwan bi kurtî pirsa dawî niha 210 kursiyên parlemana Sûriyê hene 89 parlamenterên Kurd hatine hilbijartin. Ev têrê dike? Têrê nake. Lê boykotkirina wê jî ez dibêjim gelekî şaş e. Yani divê di siyasetê de reş û spî na nabe. Lê belê tu çep dest xwe xist û di vir de nemîne zêdetir bixwaze. Divê têkoşîneke siyasî di vê derê de hebe. Niha şerê di Sûriyeyê de wê şerekî siyasî be. Kurd çiqas yekrêziya xwe çêbikin, şirîkatiyeke navxweyî çêbikin, daxwazê xwe bikin yek, Wê gelek qezenc bi dest xwe bixînin. Deverên Kurda wê rêvebirina wê hemû bi dest xwe bixînin. Di astê zimanê Kurdî de jî zimanê Kurdî bibe zimanekî perwerdê. Ev têrê nake. Ez barim şaş bû niha ev ezmûna niha vê dawiyê a parlamentoyê çêbûye di aliyê siyasî de. Lê divê Kurd hewla wê yekê bikin ku meqadên zêde, kursiyên zêdetir bi dest xwe bixin. Mînak heşt niha derketine, divê niha nesekinin 70 kes ji kotaya şer'e bi xwe maye, serokê Sûriyê şer'e maye, divê daxwaz cê bikin, herî kêm bîstan bide Kurda. Yani daxwaz bikin, divê daxwaz bikin. Kurd di nav xwe de bi xwe mijûl nebin, na li derva daxwaz bikin, ji Şamê daxwaz bikin, huzûra xwe Sûriyê de xurt bikin, Şamê de bixwazin û daxwaz bikin. Ev daxwaz divê nesekine, ne bûyera kirin. Divê em re gumana û îhtîmala ji xwe re çêneke ev hikûmet maye, nemaye, em xwe jê qut bikin, qut nekin, em çawa hebin na. Divê bi xurtî hebin û her her daxwaz bikin ji aliyê navdewletî jî û ji Şamê jî bi yek dengî. Gelekî spas Şêrwan Yûsif, berpirsê rêkxistina de facto ya diyalogê. Mala te ava. Gelek spas. Bijî.